Roj baş. Hevalên hêja temaşevalên bi rûmet em ser Arwar TV ne. Hevalên hêja bi taybetî îro ez dixwazim derbarê Başûrê Kurdistanê de hinek tişta bêjim. Hûn dizanin duhome bernameyeke çêkir du êvarê bi Doktor Huner re. Doktor Huner bixwe ji Hewlêrê ye. Ji eşîreta Sûrçî. Diçe Kurdistanê tê lêbelê li Almanya dijî. Derbarê Başûrê Kurdistanê de pir tişt anî ziman. Eger we temaşe nekiribe ez pêşniyar dikim ku hûn ser Arwar TV binêrin weşana ku me diho çêkiribû bi Doktor Huner re derbarê Başûrê Kurdistanê de guhdar bikin baş e. Yani bi rastî min jî pir tişt ji Doktor Huner diho fêm kir derbarê Başûrê Kurdistanê de. Heya na hin tişt hebû min nizanibû. Yani em weke Kurdên yani bêjin Bakurê Kurdistanê mixabin derbarê rewşa Başûrê Kurdistanê de bi taybetî rewşa hundirîn ya Başûrê Kurdistanê de zêde xwedî agahiya em nînin. Yani ez berê çûme Başûrê Kurdistanê hatime pir hevalê min yê Başûrê Kurdistanê hene bu ara diaxivim û her wiha girsiyeke mezin Kurdê me yê Êzidî li vê derê hene bu ara ez di nava têkiliyê de me rewşa Başûrê Kurdistanê her dem em nixwaş dikin lêbelê dîsa jî pir tişta em nizanin. Yani bi taybetî derbarê rewşa siyasî ya Başûrê Kurdistanê de pir tişt ji aliyê hemû Kurdan va nayê zanîn. Lewrê pêşniyar dikim ku hûn wê bernamê ya ku min diho êvarê bi Doktor Huner re çêkir hûn temaşe bikin, guhdar bikin. Hevalên hêja Başûrê Kurdistanê bi taybetî va çend roj e li ber çavê hemû Kurdan weke qelbê Kurda ye. Yani Başûrê Kurdistanê Hewlêr bû navendeke neteweyî ji bo hemû Kurda em bêjin bi taybetî. Şerê ku li Helebê li hember taxên Kurda Eşrefiye Şeyx Meqsûd hate meşandin û piştra şer li Rojavayê Firatê dewam kir derbasê Rojhilatê Firatê bû di wê navberê de çavê hemû Kurda vegeriya ser rewşa Rojava. Rewşa li Sûriyê rewşa Rojava. Me got gelo ev şer bibe weke şerreke navbera Kurd û Ereba an ne. Di wê navberê de bal kişiya ser rewşa Başûrê Kurdistanê. Hûn dizanin di 2014 da jî dîsa bal kişiya bû ser Başûrê Kurdistanê. Taybetî ji bo Kobanê. Wê demê hûn dizanin Daişê dora Kobanê girtibû, Kobanê dorperçek kiribû. Kurd nikaribûn bikevin Kobanê derkevin. Tenê aliyê Bakurê Kurdistanê vekirîbû. Aliyê em bêjin sînorê fermî yê Tirkiyê vekirîbû. Komeke, grûbeke peşmerge ji aliyê hikûmeta herêmî ya Başûrê Kurdistanê ve hate şandin çû aliyê Sûrûcê ve aliyê Bakur ve derbasê Kobanê bû li Kobanê şer kir û tê zanîn berxwedaneke bêhempa li Kobanê meşiya û Koban wê demê rizgar bû. Niha dîsa Koban dorperçe ye heta îro mesela îro heftê meha dudiya ye meha sibatê ye hê jî Kobanî di dorperçe de ye. Dora Kobanê girtiye weke 2014 aliyê Bakur vekirînîne. 2014 tam vekirîne ve jî dewleta Tirk izin da, destûr da ku grûbeke peşmerge ji aliyê Sûrûcê ve derbasê Kobanê bibin li Kobanê şer bikin. Lêbelê vê carê dewleta Tirk destûr nade, izin nade ku peşmerge derbasê wê derê bibin. Birêz Mesûd Barzanî çû İtalya, dema jî İtalya vegeriya li Hewlêr
daxuyani da çapemeniye دوی daxuyani خو da ki hûn dikarin ser ekranên Arwar TV bibînin daxuyani xwe de gotibû eger derfetê me weke 2014 heba me dîsa grûbeke peşmerge yancı peşmerge şandıba Kobanî lê belê derfetê me nînin wilo gotibû yani direkt nego derfetê me ji ber ku dewleta Tirk izin nade yani got derfetê me nînin me hemiya fêm kir ku weke 2014 dewleta Tirk izin nade ku peşmerge derbasê Kobanî bibin dikkate hemû Kurda vî awayî kişiya ser Başûrê Kurdistanê yani ev mehekiye me hemiya got divê peşmerge ji Başûrê Kurdistanê biçin Rojava eger şer di navbera Kurd û Ereba da derbikeve divê peşmerge jî li wê derê şer bikin ez bawer dikim amadekariyeke xurt jî çêbibû li Başûrê Kurdistanê heta hûn dizanin grûpeke antî terorê ji Süleymaniyê bi awayeke eşkere çû Rojava çû Hesekê eger şer derketiba wanê li wê derê şer kiriba ez bawer dikim pir gerîlayên PKK jî ji Qendîlê ve çûbûn Rojava û her wiha peşmerge jî hazir kiribû eger şereke li Rojava derketiba wanê li Rojava şer kiribana dikkat kişiya ser Hewlêrê bi taybetî dikkat kişiya ser Birêz Mesûd Barzanî da ku ew hewl bide ku ev şer nemeşe şereke di navbera Kurd û Ereba da li ser axa Rojava li ser axa Sûriyê hatiba meşandin yan jî niha eger ji vir şûn de pirsgirêk çê bibin şer bimeşe yek wenda bikin Kurd û Ereb divê em vê bizanibin dikkata Kurda kişiya ser Başûrê Kurdistanê dikkata Kurda kişiya ser hêzên siyasî Başûrê Kurdistanê bi taybetî Partiya Demokratê Kurdistan û Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û her wiha hûn dizanin pir hêzê di jî li Başûrê Kurdistanê hene mesela weke em bêjin Hereketa Zehmetkeşan Goran Partiya Komünîstê Kurdistan Partiya İslamiya Kurdistan her wekî din pir hereketê din yê siyasî li Başûrê Kurdistanê hene doho bi doktor huner re em axifîn yani bi taybetî mijara çima parlamentoya herêma Başûrê Kurdistanê nacive çima hikûmet çê nabe hûn dizanin di 2024 da di dawiya 2024 da hilbijartin li herêma Başûrê Kurdistanê çêbû lê belê heya nahê parlamento neciviyaye û hikûmeteke çê nebiye mi sedemê wî jî pirsî ji doktor huner yani pir aşkere ne got lê belê ez dizanim bi taybetî sedem ew e ku Partiya Demokratê Kurdistan û Yekîtiya Niştimanê Kurdistan li hev nakin yani di hilbijartinê 2024 da Partiya Demokratê Kurdistan hineke bi hêz derket yani hejmara parlamenterê xwe di parlamentoya herêmî de zêde kir hejmara parlamenterên Yekîtiya Niştimanê Kurdistan hineke kêm bû Partiya Demokratê Kurdistan vê jî weke sedem nîşan dike û dibêje divê hikûmeta Başûrê Kurdistanê zêdetir dibin bandora min de be yani Partiya Demokratê Kurdistan wilo dixwaze Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê jî wê qebûl nake divê em desthilatdariyê pavre bikin ji ber vê sedemê jî heya nahê li herêma Başûrê Kurdistanê mixabin hikûmet çê nebiye yani nakokî dema li herêma Başûrê Kurdistanê hebin di nava partiyên siyasî de mixabin ew bandorê li ser civaka Başûrê Kurdistanê çê dike ew bandorê li ser yani hewldanê ku ji bo yekîtiya neteweyî çê dike yani Kurd eger li her parçeyê di nava xwe de yekîtiyeke çê nekin nikarin Kurdên cor ve cor parçeyan di nava xwe de yekîtiyeke çê bikin ji ber vê yekê jî heya niha em pir diaxivin dibêjin divê konferansa neteweyî tov bibe kongre neteweyî tov bibe lê belê ne konferans tov dibe ne kongre tov dibe ne konferans çê dibe ne kongre çê dibe ji ber çi ji ber ku di navbera Kurdan da nakokî hene yani navbera Kurdê Bakur da çawa nakokî hene yani PKK hêzeke mezin e ya Bakurê Kurdistanê bi taybetî ji bo Bakurê Kurdistanê em bêjin yani PKK ne tenê hêza Bakurê Kurdistanê lê belê bi giraniya xwe PKK niha weke hêzeke Bakurê Kurdistanê tê nas kirin yani daliyê fermî de PKK xwe fesih kiribe edî PKK tu nebêjî em dizanin ew hêzên ku kêm zêde bin bandora PKK de ne em weke PKK bi nav dikin
او hezeke giringe leveli Bakuriya Kurdistanê tenê PKK tunekî yani pir hêzê dijî hene partiye dijî hene rêxistin hene û civaka Bakuriya Kurdistanê em dema em habinêrin yê li Bakuriya Kurdistanê dijîn yê li Tirkiye dijîn yê li diasporayê dijîn Kurdê Bakuriya Kurdistanê me dikarin bêjin belkî serî şêst zêdetir zêde nêzîkê PKK nînin zêde ji PKK hez nakin yê ji PKK hez nakin yani rêjeya wan mümkün e sedî sî û pênc sedî sî be sedî sî û pênc di navbera sî û çilî da ye lêvelê dema xebateke neteweyî tê xwastin çê bibe yani hêzeke weke PKK dibêje ew hêzê din hemû dibe dibin sîwana me da bin dibin sîwana me da tov bibin em dikarin bi hev re kar bikin ne wilo ben bi hev re kar nakin yê di jî tersî wî dibêjin ew jî dibêjin na heya ku PKK wilo bêje divê hûn dibin sîwana me da bin em nacivin ser hev yani hêzê wan zêde tune bin jî ew jî xweke merkez dibîne yani her partî her hêz aliyê yekîtiya neteweyî de xweke merkezeke dibîne xweke navendeke dibîne ev şaşî ye ji bo niha mijara min îro Başûrê Kurdistanê ye bi taybetî ez dixwazim ser Başûrê Kurdistanê bisekirin ji bo Başûrê Kurdistanê jî ev wilo ye yani Partiya Demokratîk Kurdistan hêzeke mezin e em dizanin yani di dîrokê de jî di dîroka Kurda da Partiya Demokratîk Kurdistan roleke giring lêştiye niha jî roleke giring dilêyize li Başûrê Kurdistanê xwedî hêzekî ye Partiya Demokratîk Kurdistan eger ısrar bike bêje li Başûrê Kurdistanê ji ber ku ez hêzeke mezinim her tişt divê dibin bandora min da be ew jî şaş e yani li aliyê din Yekîtiya Niştimanê Kurdistan jî xweke navendeke dibîne ew dibêje na em weke hêzeke mezinin yani çiqa jî di dawiya 2024 de hilbijartin çê bibe û hejmara parlamenterên Yekîtiya Niştimanê Kurdistan di parlamento herêmê de kêm bibin jî ew dîsa xweke merkezeke dibîne ew divê xwe esnek bikin nerm bikin nêzîkê Partiya Demokratîk Kurdistan bikin Partiya Demokratîk Kurdistan jî divê xwe nerm bike nêzîkê Yekîtiya Niştimanê Kurdistan bike û her wiha partiyê di jî divê xwe nêzîkê hev bikin yani eger li Başûrê Kurdistanê ew nakokê di navbera partiyê siyasî û rêxistina da heye bêçareserkirin yekîtiyeke riheke yekîtiyê li Başûrê Kurdistanê derbikeve ew dikare bandorê li ser hemû Kurdistanê çêbike yani bi taybetî ev mehekiye çavê her kesî li Başûrê Kurdistanê ye û ji vir şûn da jî zêdetir çavê Kurda wê li Başûrê Kurdistanê ve Başûrê Kurdistanê êdî weke em bêjin navenda Kurdistanê hewlêr weke paytextê Kurdistanê ye tamam Amed bêguman giring e dîroka Kurdistanê da herkes Amedê weke paytext dibîne lêvelê di aliyê siyasî de mixabin li Amedê tu bandoreke Kurda tune ji ber vê yekê hewlêr daha zêde derkeve pêş yani hewlêr dibin destê Kurda da ye weke paytextê Başûrê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê jî ji aliyê Kurda ve tê birê vebirin ji ber vê yekê jî hewlêr weke paytextê Kurda ye bi taybetî divan demê dawî de divan mehekî ye bala hemû Kurda kişiya ser Başûrê Kurdistanê yani ew meş û mîtîngê li Başûrê Kurdistanê çêbû moral da gelê Rojavayê Kurdistanê moral da şervana moral da hemû Kurdê cîhanê yani meş û mîtîngê ku divê demê de li Başûrê Kurdistanê çêbûn ji bo Rojava bi taybetî me dikarin bêjin li Bakurê Kurdistanê çê nebû yani dema mirov hejmara Kurdan li Bakurê Kurdistanê binêre sê qat çar qat ji Başûrê Kurdistanê zêdetir e lêberê ew meş û mîtîngê li Bakurê Kurdistanê tov bûn weke yani meş û mîtîngê li Bakurê Kurdistanê çêbû weke meş û mîtîngê li Başûrê Kurdistanê çêbû deng venedan bi taybetî hewldanên gelê me yê Başûrê Kurdistanê divê demê de pir bi qîmet derkete pêş û divê carekê din em gelê me yê Başûrê Kurdistanê wî helwesta wan yan neteweyî derket pêş pîroz bikin bi taybetî çend carê berî jî min di weşana da gotibû rola medya Başûrê Kurdistanê giring bû niha jî giring e lêberê bi taybetî dema şer li Helebê hate meşandin li dora Şeyx Maksud Eçrefî hate meşandin rola medya Başûrê Kurdistanê zêde derket pêş yani televizyonê weke Kanal Heşt weke Rûda û weke em bêjin Kanal 24 weke ava her wekî din
و هر وها مدیا جواکی یا باشور کردستان رولا که گرینگ لیست ام وانجی پیروز دکن جبر شون داجید و رولا خبریزن هوالین هجا تایبتی جبو باشور کردستان ازدواجم yani Başur Kürdistan'ı jbo min bixwe edî weke qelbê Kürdistan'ı ye. Vê divê em bizanibin. Yani kesayetiyeke weke birêz Mesut Barzanî divê rola xwe bileyze. Yani bêguman ez jê pêşniyaz nakim lê rê jê rica dikim ku rola xwe bileyze. Yani dikkat bikin kek Mesut Barzanî ji kîjan qirneye ji qirneya em bêjin dema Mam Celal hebû. Dema Abdullah Öcalan li derve bû. Dema ku em bêjin hêzên Kurdistanê, hêzên Kurdistanî li ser axa Kurdistanê, bi taybetî li Başûrê Kurdistanê, her wal Bakurê Kurdistanê tekoşîneke çekdarî meşandin. Birêz Mesut Barzanî, kek Mesut Barzanî wê demê Serokê Partiya Demokratîk Kurdistan bû û em dizanin ji salê 1990 vir ve jê êdî weke Serokê Herêma Kurdistanê rola xwe leyst û niha di aliyê fermî de tu wezîfeyeke wî tune. Lêbelê herkes kek Mesut Barzanî weke Serokê Herêma Kurdistanê nas dike. Bi taybetî di qada navneteweyî de Başûrê Kurdistanê weke nûnertiya Kurda derketiye pêş. û kek Mesut Barzanî jî weke Serokê Kurda derketiye pêş. Yani divê we rola xwe bileyze. Mesela çawa ku dema şer li Helebê di meşiya di wê navberê de berpirsiyarê Amerîkî yan nûnerê Amerîka yê sefîrê Amerîka yê Tirkiye yê ji bo Sûriyê Thomas Barak xwast civînê bi Mazlûm Ebdî û şandeyê wî re çêbike li Erbilê çêkir. Kek Mesut Barzanî li aliyeke xwe em bêjin serokê NKS'da rûniştin, li aliyeke wê din jî Mazlûm Ebdî hebû. Dil dixwest ku li kêleka wî Bafet Talabanî jî hebe. û her wiha Nêçîrvan Barzanî jî hebe. Yani dil dixwest ku hemû berpirsiyarê Kurda yê payebilin amade bin ji bo Kurdistanê dengeke wekhev derbixin. Lêbelê dîsa jî di şexsiyeta Mesut Barzanî da rengeke wilo hewayeke wilo derket pêş. Dilê hemû Kurda xweş kir û hemû Kurd niha jî hêviya xwe ji kek Mesut Barzanî heye ku pêşengî bike da ku yekîtiyeke neteweyî çêbibe. Divê em ji bîr bînin ku ji vir demeke berê çend sal berê birêz Abdullah Öcalan jî bangê li birêz Mesut Barzanî kiribû. Gotibû kongreya neteweyî tov bike û bixwe jî kongreyê birêve bibe serokê kongreyê. Mesela yani anha eger kek Mesut Barzanî ji partî û rêxistinê Kurda re daxwaz bike bêje ka werin em kongreya neteweyî çêbikin yan jî konferanseke neteweyî em çêbikin li Erbilê li Hewlêrê ez bawer dikim partiyê ku bêje na tune. Yani serî da PKK wê nebêje na. Wê biçin beşdarî konferansê an jî kongreya neteweyî bibin. Ew daxwaza ku hemû Kurd bi salan dînin ziman lêbelê mixabin heya niha pêk nehatiye dikare pêk were. Ev dem dema pêşxistina rihê yekîtiya neteweyî ye. Mesela doho Doktor Huner got li Başûrê Kurdistanê di nava civakê da nakokî pir hene. Di nava partiyên siyasî da nakokî pir hene. Lêbelê dema metirsî çêbû li Rojavayê Kurdistanê me dît ku Kurdên Başûrê Kurdistanê wan nakokî navxwayî hemû dan kêlekeke bi hev re bi riheke neteweyî derketin pêş piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê diyar kirin. Heman tişt li Bakurê Kurdistanê jî çêbû, li diaspora jî çêbû, li Rojhilatê Kurdistanê me nedît ji ber ku rewşa Rojhilatê Kurdistanê cuda ye, li Îranê tevlihevî heye. Em nikarin heman tiştê ji Rojhilatê Kurdistanê hêvî bikin. Lêbelê me dît ku hev partî û rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê di nav da pejak jî hebû, daxuyaniyeke dan li hember Amerîka
گو اگر امریکا هلوست خوا لهمبر روجاوای کردستان بیا و دوام بکه سبه دوست به لهمبر ایران شرکه چه به ام لهمبر ایران شر ناکن یعنی وکی هلوست کل دش امریکا آشکره کرن هزین روجرات کردستانی دیاسپورا جی کردن باکور باشور روجلات روجاوا کردن جور بر جور پارتی و ریخستنا گیشتن هف به هفره رحکه نتویی مشو میتینگ چیکرن و نهاجی چیکرن yani reheke hevayeke ji bo pêşxistina rehê neteweyî çêbûye dikare pêş bikeve û ev dikare bandorê li ser partiyên siyasî jî çêbike da ku yekîtiyeke neteweyî rêxistineke neteweyî dezgeheke me ya neteweyî çêbibe ev jî navend dibe hewlêr ve bi taybetî Başûrê Kurdistanê divê derbarê da rola xwe dikare bileyze kek Mesûd Barzanî dikare divê aliyê da rola xwe bileyze yani tê gotin ku nakokî di nava nakokiyeke navxweyî di nava PDK de jî heye Partiya Demokratîk Kurdistanê de heye hûn dizanin Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê ye Mesrûr Barzanî serokwezîr e yani di navbera wan da tê gotin ku nakokî hene ez dibêjim ew nakokî jî dibe tune bin yani wan nakokiya dibe dayinin kêlekeke em di demeke wilo ku nakokiyên xwe yên partî yê hizbî yê malbatî dayinin kêlekê vê rehê neteweyî li pêş bixin ez dizanim ji bo ku li Rojavayê Kurdistanê şer di navbera Kurd û Ereba da dernekeve kek Nêçîrvan Barzanî jî roleke girîng lêîstiye em vê jî dizanin Mesûd Barzanî çawa rol lêîst wî jî roleke lêîstiye Mesûd Barzanî jî roleke lêîstiye Bafir Talebanî jî roleke baş lêîstiye yani hemû hêzên me yê Başûrê Kurdistanê em dikarin bêjin roleke baş lêîst ez hêvîdar im wê rola xwe hê jî bileyzin û nakokî xwe yê navxweyî jî çareser bikin mesela di Arwar TV da di weşana da min pir behs kir hê jî serokkomarê Iraqê divê Kurd be ji aliyê Kurda wan nehatiye diyar kirin yani li gorî destûra bingehî ya Iraqê divê serokkomarê Iraqê Kurd be yani dikare ji PDK be dikare ji YNK be lê belê divê Kurd be Kurda jî di nava xwe da li hev kirine ku serokkomarê Iraqê ji YNK be serokê Herêma Kurdistanê jî ji PDK be lê mixabin hê jî niha derbarê posta serokkomariya Iraqê de PDK û YNK li hev nekirine PDK dixwaze serokkomarê Iraqê jî ji partiyê be ji Partiya Demokratîk Kurdistan be lê belê esas mafê Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê ye eger PDK ısrar bike bêje nas serokkomarê Iraqê divê ji min be yani Fuad Hüseyin derxistine pêşweke namzet Yekîtiya Niştimanê Kurdistan jî Nizar Ehmedî derxistiye pêşweke namzet lê belê Nizar Ehmedî zêde nayê nas kirin wilo tê gotin mesela ji Kurdê başûr dipirsin pirê wan hene nas nakin heta hinek dibêjin em diçin ser Googlê jî digerin ser Googlê jî em nabînin ku Nizar Ehmedî kî ye lê belê yerekê yani Yekîtiya Niştimanê Kurdistan Nizar Ehmedî weke namzet derxistiye pêş divê ew bibe serokkomarê Iraqê yani eger Partiya Demokratîk Kurdistan dibêje Nizar Ehmedî nikare serokkomariya Iraqê bike ji ber ku posteke girîng e ciheke girîng e erkeke mezin e ew nikare rabike wê demê Yekîtiya Niştimanê Kurdistan divê keseke din weke namzet derxe pêş da ku Partiya Demokratîk Kurdistan jî îtiraz neke ji ber ku li Iraqê di demê pêş me da hin bûyer diqewimin hûn dizanin hê serokwezîrê Iraqê jî diyar nebiye mümkün e Nurî El Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê bixwe şiî ye û her wiha tê zanîn ku Amerîka dixwaze li hember Îranê şer bike niha guftûgo tenê meşandin lê belê hê van guftûgoan encam nedaye eğer guftûgoyê ku niha di navbera Amerîka û navbera şandeya Îranê da li Amanê dimeşin ser nekevin encameke jê neyê girtin wê demê Amerîka û İsraîl li hember Îranê dikarin bikevin nava şer dema li hember Îranê şer bimeşe
عراق جی تبله هف دبه دما عراق تبله هف بو دنابرا کردا دا یکیتیه که تونه به یکو زیده زراره ببینو و کرد بن جبر وی یکی جزده بیجم yani hezeme ye başvuru Kürdistan'e bir taybeti yani em başvuru Kürdistan'e şu kadar var ki Kürdistan'e ki küçük dibine yani herimaku de cihanı da var ki Kürdistan atiye naskırın başvuru Kürdistan'e herimaku jali Kürda ve tebere ve birin başvuru Kürdistan'e jber ve yekici başvuru Kürdistan'e eğer nakoki hebin evt kare bandore ser hamu Kürda çevike beşketin hebin bandore ke erinil ser hamu Kurdad kare çevike. Eğer sbe düz ve hember İran'e şereke dest bebike Irak tevlehev ve Irak edeci başvuru Kürdistan'e zararı bebine hamu Kurd zararı bebine. Jber ve yekici az hevi dikim hezeme ye siyasi le başvuru Kürdistan'e perskireke xwaye navxwayi dayının kelekeke ve demi de ev demakur rahine teviz de kete peş nava xwada yekitiye ke çebikin ve yekitiye bikin veke münasebet da peşxistina yekitiye ke netewij ve hamu kurdan. Evvel heca az veşan ile bederi bikadinim jwa hevi dikim ku honj arwar TV ra bibin abone eğer abone nebinci eğer abonenin bibin abone eğer abone neji kesi derdore ve hebin ne abone ne juan ra bejin abone bin da ku dengime zidetir belav bibe bi taybeti Arwar TV kanaleke di hizmeta geli Kurteye di hizmeta neteva Kurdaye di hizmeta peşxistina yekitiya neteveyi ya Kurteye heya carekedin bimnin xoşi de sılavuruz.